Êvarbaş bîner û guhdarên berêzên Badînan Sat yên êvara Badînan. Xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Êvara Badînan ev rû ke dihête pêşkêşkirin mêvandariya mamostayekê zor hêja û heval û biraderekê zor berêz ew jî Raîdê mafperwer Raîd Azad Taha berpirsê pişka ragihandin û peywendiyan rêveberiya hatinoçûnê li parêzgeha Dihûkê. Babetê me anehiya Xwedê ev rû ke dê yê giştî bîtin li ser em bijîn hatinoçûnê li parêzgeha Dihûkê. Em dê behsê hin dikeyîn rêveberiya hatinoçûnê li destpêkê ne wek ku rêveberiyekê ye ku em bijîn dewamê li saet 8 dê dest pê ket ya 9 saet 3:30 dê xilas bît. Ev e tiştekê cida ye. Yanî em hemiyê dibînîn germe li ser cadê, sarma li ser cadê, em ê çîne seyranê li ser cadê, êkê lê dimirî di feqîriyê li wê re hene. Yanî Em dê behsê vê rêveberî kên karê we çawa hatiye dabeşkirin, çawa serederiyê digel xelkî dikin, çawa xelk harîkar e digel vê rêveberiyê, çawa rên ma derdikevin, ev rên ma çawa têne cêbicêkirin. Hejmareka dijî ya pisyarên wekî vana dê digel berêzî hêne giftugokirin. Heger ji kerema xwe hîn bînerên me bin, em ê supasdarê we bîn. Mamostayê berêz tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava evro bû êvara badîna. Zor sopas bo wan berêz bi navê xwe bi navê rêzdar Emîd Fexrî Ehmed Mecîdê bi navê sercem polîsên trafîkî xweşhal în ku em li dîwana hewan rêzdar hazir û berhev bûyîn. Hêvîdar in em mêhvanê rehsivik bin di mala we de û dîsan jî di nav xêzanê bîneran de û bo çûn û helwîst û nerêne em pêşkêş bikin. Bibite razamendiya hemû aliyekê û xelkê me pêk be bo xwe ezmûn û mifayî jî wergirtim. We got te bi xwe jî ki her bi germ û guryayî te basê karê me kir li destpêkê. Hêvîdar im ku ew tiştê em pêşkêş dikin te palpiştiyek seqamgîriya Herêma Kurdistanê, tevaya Herêma Kurdistanê û taybet ku bijin êklayî bite kirinê û pitir xelkê me babendî û pêgîriyê bi van yasa bike ev em behs bikin. Înşallah. Yanî min divêtin wekî em bêjîn dîwan ez evrûke vê gengeşê digel cenabê te bi rê ve bim heqîqet. Yanî mamosta ê kabrayek dê dewamê ketin saet 3 saet em bêjîn 9 8 heta saet 3 yanî hewa çawa karê xwe dabeş kiriye. Nîva şevê em ê têyîn em ê polîsî li ser cadê dibînîn feqîr. Baranê em ê têyîn em ê dibînîn. Germê em ê têyîn em ê dibînîn. Em gelek car ez bijme xwe heker ez xwe bidan me cihê vî mirovî Ez dê çawa serederiyê digel vî xelkî xirekê kem, êkê horênî lê didet, êkî mirovekê lê mirî, yanî heta dîmayê. Çawa hewe karê xwe dabeş kiriye, çawa hîn şên hosa xwe ragir bine di vî karî de? Karê hatinoçûnê bi şêwazekî zanistî li seranserî Herêma Kurdistanê hatiye parvekirin. Li ser du layana ve. Layanekê rêkxistina nav bacirî, layanekê avahiyê baregoyê rêveberiyê. Hindî layana rêkxistina nav bacirî ew tewerekî gelekî dûr û dirêj e û Rû rîçalê xwe yê teyîn. Bes babetê ku avahiyê rêveberiyê rêvebirina muamelata bin. Ji her du laxa ve her du laya ve saykolojîta kesî tê kiçitin. Fişarên gelekê mezin li ser hene. Çunkî li seranserî parêzgeha Dokê tu dibînî rojane jimareka zora trampêl hatine tomar kirin têne veguhastin kirin. Avahiyê rêveberiya tişna parêzgeha Dokê şindek beşa pêk têtin. Beşê kargîrî ku ew e welatî yanî polîsa vegirê de ye pile berzkirina wan e, karmendê wan e, roja damezrandina wan e, efsera xolê wan e, beşdarbûna wan e, bijim sizayê wan e, ev bi tenê bi hindê ve hatiye girêdanê. Beşê tomarkirinê bi tomarkirina trompêla ve girêdaye. Nîkirin, veguhastin, çûnyetî çêkirin, seredankirin, her karekî bi trompêlê ve girêdaye, şasî û karê wê hemiyê bijim jimara makîna, Ev trompêlên hene çi hatine tomarkirin, cûrên trompêlan, taybet, giştî ev e hemî li vêrê hatine çûyînkirin, hatine parvekirin, hatine cudakirin. Dîsan ji beşê destîrdana me heyî muhleta lêxurînê, ruxsata şofêriyê. Ev beşe ji bi tenê taybet e bi destîrdanên trompêla ve. Belê ew trompêlên kesek welatiyek bajût, kiç bit, kur bit, dibêjim regezê nêr û mê bo her du regeza li wêrê tişên muameleta xwe bi rê ve bin, jî wî guncaye, neguncaye, beşdarî xolê bûye, xolê nebûye. Qonaxên tirê encam daye, vê dinî bike, divê dibe guhêzit berze bûye. Ev hemî van muamelata birêve bidin. Beşên dî me yê heyîn beşên yasayî qanûnî ye. Kesekî heyî skala gal dadgehê, dadgeh li gel trafîkê ka ev ew ku çûniyetê teamil kirin digel vê doxanê yan jî jimare katî gela cara kêşên yasayî tê de durist bin. Gela car jimarên ku ne ne sixte ne çe sixte ne ne qanûnî ne êne radestkirin bo dadgehê ev bi rêka beşê yasayî têne birêve birin. Û hindek beşê dî jî me yê heyîn beşê Mîra û beşê aliyat wekû her rêveberiyeke dî bes ev beşê dîn serekî ne û beşê ragihandinê ke karê me ye ji hindek xalên serekî pêk tê tem çekê. Behsê beşê xwe jî bikîn eke derî wê bidin. Ez de her behs dikim bes tu berî min geştî belê. Me pêştir kir. Beşê me yê ragihandinê wekû efserê ragihandinê berpirsê beşî ez im û dîsan jî hindek karmend li gel me di şîn destê wan diyar in harîkar in gel me. Tîmê me pêk dihêtin ji van karmenda evê me behs lê kirî ji saytê elektronî pêk dihêtin û dîsan jî postera Me taybetmendiyeke dayî postera her çendek em postera çêdikin me berpirsî wî beşî jî key. Dîsan televîzyon me hey henî bernameyên televîzyonî raçêt û manşêta van tişta em çêdikin û seredan. Dîsan be beşê peywendiyê hey hatino çûnê bi ragihandin ve û beşê radyo me hey. Dîsan zîdebarî vê çendê beşê seredanên qutabxane û amadeyiya dîsan jî ku gotina semînar û workshopa ev hemî her ji me ji aliyê xwe ve karê xwe dabeş dikin. Eve hemî bername cenabê te got yê vê xelekê lê ez dê her bala xwe ji te venakem êkêke dê hîne ser. Xala yekê ku bûn bûye cihê sirincî cenabê te dibêjîtin em bêjîn xeramekirin yan siza dana polîsa henî bît kesî ji me nezanî polîsa siza danî henî boçî dê polîsî siza danî yan polîs heye bête siza dan kenkî dê hête siza dan Tiştekî wisa heye. Belê vêrê gele cara dibînî em wextê her dîwanekî biçîn tê de hemî dema xelkê me dibêjin emanet hîn û qencî we dibêjin em. Ekîd. Yanî hemî dema lêborînê bi kar bînin. Gele cara ji polîsê hatina çûne bîdiyê mandiyayê westiyayê fişara kariye dibî di hunerê serederiya xwe sinorê xwe toxîbê xwe derbikevidim. Eger me dît polîsek gazindeyê li ser hene çi pê nevêtin em ne ber aqil e em reftara karmendekî hatino çûne bidine bi hemî polîsên hatino çûne. Wek em bijin ne ber aqil e polîsek reftarekê bikitin, selmandinoy ser me hemiyan bête encam. Ev e hîç me rengekê rêveberê me hatûçina parêzgeha Dokê Emîd Fexrî Ehmed Mecdî tekez li vê xalê kirî ev e nayê teqebîlkirin, nayê te berçavkirin û paşgezî li ser nayê te kirin. Me gelek polîsî heyîn pilêt wan wextê wan ê hatîn bes kaleyê li ser wan in, dozê li ser wan in, pişkînîn û dîsa li jinên got yê taybet in yê li jinên got Da lêkolîn û lêgeriyane li gel wan a maye, dibîtin bo nimûne karê xwe de xemsar bûye, me dane cihekê de şeredev gel kesekî kiriye, xwe hemî dema welatî heq nîne û hemî dema welatî neheq jî ne. Hemî awayan me divê yeksanî hebitin ku xelkê me bizanitin em polîsê xwe jî siza din. Polîsê me me heyî mûçe birîna heyî, zêdebarî vê qeyrana em tê de polîs me heyî bendkirin, me dî piyasayên sadanên Iraqî yên giştî Herêma Kurdistanê vî kesî bi polîsê em çin siza bidin, em zîndan bikin. Me maf heye ku efser polîsî henê bêxine di karê de zêdebarî karî wî yê rojê Yê em bijîn fî du. Belê karekî ku du qat encam didin û bo nimûne karî wî heta nîv re em bijînê tu dê siba û du siba û sê siba van sê roja dê êvarî jî hê. Yanî da ku cara xwe dî we negirtin. Bes bo girîng ew e arastekirina berev başiyê û çakiyê. Û naçe bit em ji wê tiştê bikin ku polîsî hatina çûnê vêca ser cûrê reftarê dimînitin. Yanî em wasa çêkin polîs jî dilgiran bi tişt xwe xwe da biçitin û carna dibînê polîs bû nimûneyê mandiye kêşeka xêzaniya yê arîşeka wextê bê dev me. Yanî me divêt em bizanîn ku efser, polîs, karmendê hatin û çûnê ev e hêzeke, xêzaneke xizmeta xelkê dikin. Ev ya girîng e bo me. Di çarçovê bernameyê me wek Wezareta Navxwe berdewam polîsê hatin û çûnê ê te dabînkirin ji moçî heyvanet, ê te dabînkirin ji cilûberga, ê te dabînkirin ji pile berzkirin, ê te dabînkirin ji hemî pêdiviyên jiyanê. Ji layê wezareta navxwe ve bi rêka zincîra pêda çûne. Ev e seranserê Herêma Kurdistanê. Eynoke nîne cilûbergên min spî ne. Yê êkê dî reş bin. Êkê dî reş bin. An tu biçê fermangehaka dî Silêmaniyê, Hewlêrê, Dihokê cewazî heb nexêr. Cilûberg êk in. Pile êk e. Tu polîs bû nimûne te du xîtî dihîn. Tu polîsê pile duê, pile êkê, pile sê. Li hemî herêmê ew pile ye. Tu biçê polîsan, tu biçê gişî, tu biçê nivîsîgehê nehêlan a guhnebariya. Yanî li vêrê cudahî nîne. Ev e geleka xweş e, geleka girîng e. Û tiştê baş e li trafîkê û polîsa ew e kekê birêz em bêjîn pila mirovî her çend sala berz û bilind dibitin. Yanî polîs e dibîte komîser, komîser sawê beşdarî xulekê bitin, bibîte efser. Ha bi vî şêwazî tê te encam. Bes em hemî xelkê dilniya dikin ku em gel hindê nînin, tundî bite bikarîna li cadê. Em gel hindê nînin, polîs biçe ser cadê reftarê ne ciwan bigitin û her kesekê gazinde ke bitin. Li ser polîsek em heskîn bên seredana me pêdaçûna me bikin baştir e. Ne ku geleca dibînî dê wêneyekê belav kin evî polîsî ho gotiye an za tiştekî ne can e, tiştê xêzanî ne, tiştê seqamgîriya herêmê ne, tiştê belkî nekê polîs em bînin wî bêhnê wî mandiye, reftareke ne can kir. Em hemî zanin. Wekî me gotî xwe bidane cihê wî li ser cadê ber baranê û ber hewayê û ber sarmayê, ber germê. Bes tiştekî dî ê mamoste yanî xelkek we dibêjî dibît gelek cara geşt dibîte cenabê te jî. Bira em du tirimbêl çûn trafîkê, zer bû, me her duka lê da. Reqemê min nivîsa yê dî nenivîsa. Bira ev polîse hema dê bêjî yê gel min înad e. Ez kîj trafîkê vî bînim hema yekser jimara min nivîs. Yanî bo polîsî kengî heye vê ferq û cudayiyê biket. Yan eve tiştek rast e yan ew ê tawanbar em bêjîn tawanbar yanî em mirovekî wekî min ê li trafîkê de bî bi xwe li hecetekê digerîn ku xwe lê bîn te derê her bi rêkeka bît. Baş e ewî jimarayê nivîsî ya vî nivîsî ma dibû çi li trafîkê dide? Ev e pisyareke çarê. Yanî haşindeyîneka wî heke trafîkê da yanî de çi rîdan çêbît bes yê li hindê ka 20 hezar Tiştek dî de yekekê bilbil rastî jî xweş e yanî polîsê hatine çûnê babetê wî ne babetê îklayî ye yekser hema hemî wek êk e ve geleka bi zehmet e. Ev rastî xweş e. Bo çi? Çunkî wextê tu biçe zalgehekê, tu biçe mefrezeyekê, tu biçe trafîkekê de tu dê dê her çend trompêla yekê pişkinîn kê mane? Ekîd. Heke tu hemiya dê duhê qifil bît. Duhê qifil bît. Ba her trompêla ka nûke bû nimûne. Du kesa li trafîkê de êk sekinand. Heke her du sekinand bi direxîlî te girtin bû nimûne. Mane? Gelek ev zehmet e ev e. Yan borî gazî cîhazî kir gote hevalê xwe amîrê bêtêl filan trompêl hat jimarayê bigire. Ê dibît ew çi taxekê de derkeft ba ev hat girtin ev ev tişte nîne yanî jimara me em ew saziya me ya trafîkê cenabê Emîd Fexrî Ehmed Mecîdî Sîstemeke elektronî baş cêbecî kiriye, berceste kiriye û parve kiriye. Ew ji çawa bi rêka sîstemê SMS an bi xelkê sisandin. Ew modele nema. Trombêl li ser navê wî. Belê, trombêl li ser navê SMS de bo çi pêdivî nakin te bo çi trafîkê de ka bisekine, naçê bidin tu hop kî, gengeşê bikim. Ev e nîne li def me li rêveberiya hatişina parêzgeha Dihokê. Bo nimûne te ser piçekê te trafîkê dayî, berî nika îcaza xwe bîne, pa nef min e, pa here filan kesê, pa ez ê çim, wa pisolê bide ew e nema. Bira ev me ji me re da nivîsî te li trafîkê de. Xwe heke ew nezan ji SMS de bû çi dê zand ewî xeletiya ke kirî. Yanî ev e karekî gelekî ciwan e kekê bilbil. Heqîqet e. Bo nimûne tu ez trompêla te ye ez kak Azad rayîdê malpera Azad a dibêjim te kak bilbil ka swîçê xwe bi dev min ez diçim dev hevalekî seredanekî bo nimûne. Birayê te her wasa, hevalê te her wasa. Dê zanî li kîrê ye, li kîrê evî serpêçî kiriye. Dê çi serpêçiya kir, dê xeletiya kir. Cûrê serpêçî. Bira min emanet daye te, te bo çi vekiriye. Nûke gelek bab, nûke bo me peyameke hatî gelek bab sûça nadine zarokê xwe, kurê xwe disinêle. Bo çi çigî van SMS çin. Berî nûke bab daşte ber mêzê, roja muamelet rêvebirinê ye, kabira trompila xwe firo, dê di sekitê 300, 400, milyonek, 500 hezar ka çend li ser seyarê. Baba ev xeletî hemî min nekirîne û davê te hikûmetê pa eve hikûmet çav ciza bo min nivîsiya pa eve nûke ev tişte nema yanî sistemekî gelekî can e û pitir em bêjin ku mesaj bû xudanê çit ew kabrayê bê dev me di jimara mobayla xwe dirust dite me û di mesaj bû çit bo nimûne te trompêla xwe firot jik Madem li ser navê te ye û jimara te li wêrê ya ya Dê SMS bû te çi bêje jimara xwe bedel kir yê hevalê xwe dinivîsit ew ê firotiyê. Ew jî ew muameleteke gelek apisane bes dê seredan me em ê bo jimarê bedel kin gelek apisane heye Zor baş e. Em dê behsê wan mefreza keyn ewên ku cenabê te lê behs diketin. Yanî hinde cara tu dê bînî mefreze zor bûn. Hinde cara jî tu dê bînî heqîqet heyvekê belku tu ebed nekeviyê mefrezekê. Yanî boçî pisyar ew e boçî hinde cara wisa hene mefreze tu dê bîn rojê dê du mefreza keviyê sêya dê keviyê. Hinde cara jî tu belku heyvekê jî tu mefrezekê nebînî. Rastiya trafîkê jî kawdan in kak Bilbil. Kawdan kartêkine li ser mirovî dikin. Zor baş. Bele nûke bo nimûne heker em zalgeha jî gelek dan in zalgehe bi zalgehê ve û xelkê me deravekî kêm e û. Li vî saydî tu yê çûye micerred tu yê çûye wê re henê dîf hevalekî xwe re tu dê li vêrî jî keviyê dê zivriyê ve jî dê keviyê. Eve jî yanî bij me de êkî ji wan arîşa yanî nûke cadê me em neşên zalgeha deynin bi rastî. Heke zalgeha tu bidanê dê qifil min ila cadeka hêleka bi lez nebidin. Tu goşên trafîkî bidanê tu saîdekê taze bigirî û kontrola ketwarî bike. Û dîsan jî em li gelek hin nînin ku gelek zalgeh hebin. Zalgeh belkî dudiliyê û nerehetî û îzacî. Çimkî tu polîsê trafîkê rêkxistinê encam didin bi baştirîn şêwe. Bes serê de re jî em gel hindî nîn em nedanin jik. Yanî ev jî arîşeka geleka mezin e. Dem deme hebît. Divêtin em dîv kawdana min gote te yanî nûke xelkê me deravekê teng e. Heger em zalgeha bidanin trompêl nîne. Serveneçûyî. Rast e. Trompêl nîne. Pisyar ew e yanî hîn vî tiştî zanin ku trompêl nîne serveneçûyî îcaza wî ya serveçûyî sene wî ya serveçûyî nebirî em bêjîn wê pişkinîna bo têtekirin trompêl bîtin betir 50 salê heqe serveçûyî. Her trompêleka tu ragirî li parêzgeha Dihokê bes tu pişkiniyeka yasayî ya ya xalên serekî pênc xala bikê destîrdan e. Belê tabloya trompêlê ye. Salyana trompêle, mercên pişkinînê ne û dîsan salixetên trafîkîn tê de ne. Ez bijim her dê dosêkek vala bin tê de yanî tê danînin. Zî zî van ke bila bîner temaşeyê destirdanê xwe bikin heke ew xwe piştgîneka dî bikin yan salê me bi ser ve çûye yan jimare nîne yan ji kaşê nekiriye yan neçûye peşkîniya trompêle yanî kêmasiyekayî heke em van sal û xeta trompêl trompêl dîv biçin û zalgeh zalgeh ser bisekinin dê dê bîte arîşeka geleka mezin û dê gelek defme jî bîte qerebala û dilgiraniya xelkê bes çî dem bû dem em dîvçûnê dikin em paşgezê li ser nakin mihasebe heriya hey çavneqadi li ser nayê bes çî kit kite û kêm kêm e em cadekê digirin cadekê nagirin û keh sistemê me wisa ne û dîsan ji hemî dema me di hêleka heya vekirî bû hêleka plez hêleka ambulasê hêleka trafîkî bi Trombêleka taybet jî da. Taybet da hornalê ditin yanî divêt ez harîkarî bikim. Gele cara bawer ke me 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 dîtî me gulê bî polîsê pê rabû. Trompêla hatî me kirî trompêla xwe da me me dîtî avêt xwe yanî heke polîs nebit kes bi tengav nagehet. Rast. Çikî polîsê rêkxistinê didin. Bes çi xelkê me gele cara dên trafîkê dê Adetê Yanî berî çend de hevalekî me gotiye el ca trafîkê sekinî bûm. Got min horin dît êkî gelekê lê de min dît jinkeka li piştî de ka tenduristiya têk çû ya dan emir bû. Got min ji horin gel wî lê dan xelk vehewye got min îşaret dan amaje dan xwe bidin rexekê êkî polîsî dît polîsî yekser axiv rawestand wextê rawestand maf da min xilas kesî maf nîne. Bo çi polîs mafê did min? Yasaya û mafeda polîsî. Rast e. Halete. Rêkdan destîrî pêşrey bû trompêla nexweşekê li ber mirinê û tengav tê daye. Ciyanê careke kabrajbanî ketiye, trompêlê lê daye, nexweşekê Emrê xwe xirê dê vî karê bi lez ket. Tu hevî dema vî doxî nabînî. Cîranê te te dît nexweşeke dikî trompêla xwe da dê bê. Vî wextî wextê tu biçî, heta tu biçî polîs cadê qut dikitin, saîrî digirin, rawestînitin, mafê rêkdanê pêşrey bû te diparêzin. Heta ev welatî henê bi kefte kamîrêj belgenamê pêdivî li layê nexweşxanê bi me bînitin em dê ji kamîrê efî kin azad kin. Zor baş e. Em dê behsê babetekî keyn ku vê gavê li dev xelkî zor em bêjîn bûye cihê mişt û mirê. Tu boçî tirombêla xwe nakes naqulipîniye ser navê xwe û tehwîlî ser navê xwe bikey. Bira parekî gelekî mezin çîtin. Çar wereqe dê çin yê heydê biştê sê wereqe dê çin yê heydê biştê 200 hezar dê çin. Min divê cenabê te bo min ron ket. Ji bilî ewa ku çîtin em bijîn tirombêla xwe pişkênîn diket. Çimku ne şerta tirombêlek hema ya bêserûber bêserûber bît. Wê gavê dê parekê mezin lê çît. Bes hîn çend pare ji xelkî werdigirin heta ev tirombêle tête ser navê te mesela. Bi rastî babetê sizayên Sizaya ewa em tê deyne rexekê çimku ew siza ew dê heqê xwe de. Sizayê belgan bêjîn. Belgenamê belgên pêdivî ku bi edab kidim. Rastî jî em bêjîn Herêma Kurdistanê li van du salên derbasbûrî Piştî keftiye di vê nakokiya qeyranê de hindek biryarên yê ku yê diyasayîş aliyê Encûmenî Wezîran û dîsan ji rêka wezaretana xwe bi rêka zincîra pêdaçûnê bo me hatiye hatine parvekirin. Rêveberiya hatişina parêzgeha Duhokê wek ku her rêveberiyeke dî Hewlêr, Silêmanî pêşewaziya li vê biryarî kirî ku her trompêleka bê tevoguhastin, bê denîkirin, hindek cûrên sizayê wan hatine bilindkirin. Bes hemî bi dirustayî ez rastî nizanim çend lê tê dimezextin çunkî guhartin lê hatibûne kirin. Bes kujmekî gelekî zêde ye, em bêjin cade ye. Kujmekî parey cadê ya ji me 15 heta 20 hezaran e, jîngeh ji wasa 15 25 hezar in. Trompêla bar hilgir gel ya taybet cudaya xwe hey. Yê salekî Taksî gel ya dî. Cava ji ber hindê em neşin vê tiştî bizan dirist bêjim ka çende wek biha ev e rastî li hiziran bidaniye. Bes li vêrê wextê ev ev siza hemî eda bikitim. Çi pê nebêt welatî çi sizayê xwe nî bike dê çi nî git pênc sala sizayê didin. Wextê tu pênc sala bûn min heke bijin 20 hezar bid salê. Pênc Bu pênc sala bîtin ev ê gavê dê giran ser rûyê rast. Belê 20 hezar. Ev e cade bûn min jîngeh ji heke 20 hezar bin bu bi dabeşkirina wê dê ew ji bîte siza. Yani bi vî rengî sizakî gelekî qurs e û yê giran e bo welatî beramberî vî sizayî. Bes ba em wek helwîstê hatina çûna parêzgeha Dokê Em ne jî helwîstê xwe seranserî vê bi çendê diyar kin beramberî vê biryarê der. Çunkî biryareke ji me bilindtirê hatî. Biryareke wezareta navxwe. Wextê wezaretê hat wezaret bêjin efû kin, aza kin, em dê aza kin. Em paley ne, em dê dê efû keyn û xilas. Em layengîrê bi cih înanê ne. Desthilata me desthilateka bi cih înanê ye. Çunkî heger. em van biryara cî be cî nekin, em bi cih neynin, belkî nekê gelek sobehî arîşeka dî bû me lê dirust bidin. Dîsan jî bo nimûne ev kesê dê tim trompêla wî wextê bê dê bişte here kaşê, kaşê dê pişkîna pê kitin. Mes bo nimûne me bijin makîna trompêlê ye, salîna trompêlê ye, jimara şasî ye, tayên trompêlê ne. Ronahiyet wê ne. Ev bû selametiya ye bes deravê wî kêm e. Aya li vêrê deravê kêm gelek arîşe ye. Û selametî arîşa duhê ye ya mastir e em bêjin duqat e. Bi ca wextê kesek bê di seredana me rast e gelek bihayekê parê didim. Em wek wek helwîstî hatin û çûn wek ev ser hatin ez diyar dikim heker siza kak bilbil zêde bin siza cewaz e ji belga em bêjin risumat. Yanî bo me risumat zêde bin belkî zerareka mezin xelk bidit û parekî zib. Bes heker siza bi siza bo çareseriya wî ye. Dê pêgîriyê pê ket û me hemiya jî belgeya hey nimûne em bêjîn qawîşê. Berîngî kêş me girê da. Tu çi qawîşê girê nedê? Tu bawer key min wextê ez şên bêjim te li berê da min qawîşê girê da biradera digote min ve çi tu girê didey çi qawîş çi tu girê didey yanî dîmayê we lê hat paşî wekî ku vê gavê em ê dibînîn kabira ji te silif lê neda qawîş girê da ji ber çi dibît her hizira wî li xwe jî ne bes ber hindê ku dê sizayekê detin. Kaka Azad em dê behsê ew babetê kêm berî çend roja min wisa dît û xwend jî ku serpêçiyên têne kirin ew ên kamerayên trafîkên heta dîmayê hatîne em bêjîn dabeşkirin ser mideyekî, ser ka saleke çi kêmtir çi zêdetir. Heger tu bi me ronkirinekê bide ser ew serpêçiye boçî wisa hatine dabeşkirin, merem çi bûye û dê dê xelk çi mifayê jê wergirîtin? Kî tiştê tu wisa bike te em bêjîn qistê heyvan. Siza bila xelk vê dê şaşiyek ku hey gelek cara em dewlî behsê şaşiyê bikim. Siza û belge jêk cuda ne. Yanî ke tu trompêla xwe tomar bikî dê belgenamê xwe dê, bihayê reqemê dê dê, bihayê jîngehê dê dê, bihayê serveçûna muamletê dê dê, bihayê nîkirinê wextê tu biçê cinsiyekê çêkê, nasnamekê çêkê dê bihayê wê dê. Yê di rojnamevanî bin, yê di medyayî bin, yê Halê me heniya ye. Belê ev e yanî pisola dewletê ye. Tiştekî resmî ye ev e. Ew ê bayê bin, ev ê resmî, ev ê nimûneyî tu dê dê. Bes mînî tu êrê siza yanî te mobayîlê axiftiye, te li trafîkê de ye, te bi kamîrê daye, sizayeke milyoneke, sed hezaran, 500 hezaran, ka çend siza ser trompêla te bi kir yan firoşiyar ew ê kirî an ê firotî, ew ê trompêl dest da an ê kirit cik her du tişên vê muameletê birêve bin. Ewî sizayî ser xwe qebîl kir bi mercekê hindek mercit serekî ten êk ji wan ew e ku çend siza ser trompêle salekê de duwî sizayê eda kirin. Yani merc nîne trompêl ser navê wî bît. Nexê nexê bi muameletê rê ve normal e tu dê çê bijî trompêl vî rengî ye ez ê hatîm trompêl ya nasnama re geznamê xwe çikî trompêla deste da. Tu dê vî sizayê eda kî ew tişek navbeyna te û xawenê şer'î de bes wek rêveberiyê em trompêlê dinas çi girîng e gelek trompêl ser navê kesê nîne. Rast e. Belkî nekê trompêl ser navê te ye bes ê dest wî de ev e çend sal ew ê xeletiya pê dikitin. Ew hevbesa te wî cida gel me. Bes li vê dê siba tu trompêla xwe firoşî, dagîranê jî bikî, tu tişê wî sizayê bikî qis jî. Ev e tiştekî gelekê can e. Yanî her du rexşên wî karî bikin. Ew ê trompê li dest da, ew ê firoşe jî û ew ê ne li nav destî da jî. Di dê çawa vî vê em pitir ronkîne bidinê çawa dê şê vê muameletê re vebê. Dê dê soznameka destî dê ku bi mayî salekê vî sizayê hemî eda bikî. Milyoneke dê dabeş bir ser dozda meha. Bo nimûne Kêmtir e, 600 hezarin dê dabeş bir ser dozda meha. Vêca li dîv pêçûbûna te ji. Bes li vêrê tu wê salê de tu serpîçeka dî jî bikî dê wê jî dê. Ew sizayê jî dê dê. Yani wê salê de bo nimûne te ketê sizayê dî ew jî dê çi ser. Yani hema ev cizayê te hey dê dabeş bi ser. Hema dê her ew bî tu çê dî naçine ser. Ne tu xeletiya bikî ew dê wî jî dê. Ev yani ev tiştekî normal e. Gelek cewaz e kekê bilbil. Tu bê hema. Sporê ragihandinê jî tu rabê milyonekê serek bidê tu heyvê 50 60 hezara bidê. Harîkariye heqîqet. Belê ev tiştekî bîrûz e û xelkê me jî heta niha pitirê 155 muameleta rêve biriye. Hatine def me. İnşallah bîte dergehek xelk pitir Belê xelk yani ew kesî bi sizayê xwe eda bike tu birêka qistî bû nimûne kadirekî mîriye ev bi wan baş e ev gelek xerame li ser e. Yanî nûke desthilat te nîne. Trompêlek te kirî bi xemar siza bi xerame be. Rast e ye. Dijî bira ev ev bû nimûne ev trompêlanê bi defterek e. Xerame milyonek ser. Milyonek dê bijî bira bi nota bide min heşt çi pên em ê wisa bi giştî. Siza aydê min ew li ser min filan min ji Wextê tu vî sayî bidê ev e te hem du êk te trompêl ji bi xwe da bî ya duwê dê sizayê xwe ji ber re dê trompêla te ji bî qanûn. Çimkî ew trompêla siza gelek li ser bêt. Ez rastî bêjim beramberî şaşa kenalê Badînan Sada Rengîn ew trompêl hemî dema cihê gomanê ye. Nayê te firotin, nayê te kirîn. Çimkî sizayekî li ser e ne qanûnî ye, nî nayê te nîkirin. Yanî tu bi xwe jî çawa tiştekî deste de tu bizanî kêşeya li ser. Tiştekî li deste de taybet dimîne kesekî berniyaz bitin. Tu biçî zalgeha biçî eve xerame li ser ser. Tu biçî cihekê bo çî eve wisa ne. Yanî eve ne ya bisana ye gelek gelek ya zehmet e. Hindî wek bes bo haletê wekî ku vê gavê xelkek em bijîn harîkariyeke bi xwe diketin. Xelkê ji çi dilgiran e dê wê bijme cenabê te. Trombêl Evrûkel parêzgeha Duhokê gelekên zêde bûyn ewên jimara wan neyên Herêma Kurdistanê, neyên me her sê parêzgeha Duhok e, Hewlêr e, Silêmanî ye. Trombêla wî jimara wî Bexda ye. Trombêla wî jimara êk ji rêveberiyên hikûmeta Iraqê ye ya serbazî ye ya heta dîma ye. Li kamîrê det. Li trafîkê îz'acê diket. Di cadê de her hizrekê bo kesê naketin. Ez bawerê me berîn û ke rêk û pêkiyek tate kirin sebaret em bêjîn rêkkirina va trombêla jî. Hewe çi kiriye bo va trombêla ku ew jî hizrekê bikin yê li ser erdekê tên û diçin heta heker birayê min û yê xeyrî yê dî bît tu jî hizrekê bike. Çawa bo te kamêra hebît bo min nebît û tu jî kurê Dihokê û ez jî kurê Kurdistanê me bes çin ku te yê çi kirî? Trombêleka kirî kabrayî li filan erdî ya înayî jimara wê Kamêra Dihokê nagirî bira bira bigirît jî bira naçine serî merd e. Belê evê hindî trompêla Hewlêr bit, Silêmanî bit, Dihok bit, jimara fehez bit, bac hebit nebit xerama bi wan tête nivîsîn. Çunkî me sistemê pişkinînê ya çêkirî nûke çend hezar trompêleke li def me hatîne pişkinîn kirin. Her yekê em û pisûlekê din wana evê tên seredana me ku li wêrê ev welatî henê Li def me, belê ev belgenamê wî ne, ev e besma wî ye, ev e penca wî ye, ev e nasnama wî ye, ev e regeznama wî ye. Subehî avahiyê bijin. Ev e vê gavê hînê wa trombêla çê dike. Belê ev e destpêka salon ev e çareyv e. Texmîna min min nezanî ez a serjimêrê jî bi we hazir kim. Çunkî serjimêr divêt em hîratî bijin ne tiştekî deqîq bijin belê gelek girîng e. Li vêrê ev kesê hene tên def me, pişkinîna wan dirust e û û trompêlan dirist e xeletî hebe çi nav dosyeyan de sayê xwe eda dikim. Mîlîdwêrê tabloyê Ewropî piçek arîşe bi rastî. Tabloyê Ewropî em wextê wênî bibînin em rîka zalgeha vî kesî digirin. Eger ne ew kontrolê geleka bi zehmet e. Lewa tu dibînî ka rîdan û karesatin van trompêlên qemareyên tabloyên Ewropî gelek zor in û ke hewaka berfireh me yê derê xistî. Ew kesê tabloyê Ewropî li hajotina li herêmê bikitin hinde mercê teyîn. Yan ew xwe pê hat bit yan jî jinkawî bi xwe bit. Xwişk jî çênabe, dey jî çênabe, bira jî çênabe. Wextê di înet gumrikê de derxisteyeke di newana tê de dinivîsin ev e li gel vî kesî hatî. Li vêrê yê hatîn vêrê bira dê bid yê dî dê bidin. Her trompêleka bê tê girtin. Nûke li zalgehê me me çend bijim çend trompêlekî li dev me ji nûke deste ser kirîne. Yê têlayn bu hindeka yê kirîne diyarî herêkeka rêkek. Yê çûyne ve. Belê belê. Trompêl stêrin vî rexî ye, trompêl tablo Ewropî ye. Trompêl ya ya rast e ne serûşîn e ne toz û baye ne ew kam peyamê giştî be da xelkê me tê bike ebra satira an bê jimare ne bes ev trompêla rast e qanûnî ye qanûnî hatî bes li vêrê xelet e ew bajûr qanûnî ye heker heker rênmayî jê bigirin bila bixwe jimare bikitin bes maf nîne ev trompêl hanê modêla gelek al xwe re vê nû de tomar divê divê te derkirin vî wextî ev em bigirîn Em yekser pisûlekê çê em nivîsînekê çê dikin bo rêvebe bo Rêveberiya Giştî ya Gumrika. Rêveberiya Giştî ya Gumrika bi rêka Dadgeha Gumrikê wê trompêlê desteser kir rewaneyî Gumrika Birahîm Xelîl dikin. Gumrika Birahîm Xelîl 500 hezara wî kesî siza dikitin dîvmendê qanûnî yasa yasayên gumrikan a pitir karê wan ve girêdaye û dîsan soznamaka destî ji wî kesî werdigirtin ku êdî vê trompêlê nehajot. Heger cara duê ne dê trompêlê derêkin ji der an dê ji Dê birin. Çunkî wî mafî neydi wê hajtina trompêlê dikin. Nuke me gelek trompêl li vî çendî girtîn. Me dît rîdan çêbibû, me ken çend kesek bîne qurbanî. Çiyek ku merem pê ew e, trompêla Ewropî ye, jimare tablo Ewropî ye. Rast e, nagirî. Bahane dibînin. Yanî kamilê, yanî kak bilbil rastî mixabin bû me jik em pê qonaxê de kesên Yanî illa yasa ekse serê te bît, illa polîs ekse serê te bît heta tu. Kesên erzan hebin, hizra wan ew bidin van delîva bi zêrîn bizanin. Gelê me miletê me hinde zehmet kêşa, van xwîna şehîda qurbanî daya. Em em pêdivî vê çendî nînin vê hişyariya trafîkî em cara kadî dubare bikin eve. Enî te ev trompêla hev bir, te ziyanet xelkê xwe kir, miletê xwe kir, kes û karê xwe kir. Sibê tûşî qeyranekî bûye, tûşî rind. Yanî çawa wijdana te xebîl dikitin. Tu vê lezatê kar bînî. Pêxember wela çi ye bo min nîne û dê bo çî buwar te bê anku dê bo çî şaz bê. Bo çî ez dê cêwaz bim li gel te. Tu dê cêwaz bî gel kesek dî. Heman bînin berê xwe din xelk hemî bi çi rengî ye. Bila em wisa bin. Yanî ev e arîşek gelek geleka mezin e. Piştî em bi digirîn tên def me pa min nezanî. Nexêr em li vê li bijne xelkê xwe. Trompêla Ewropî pê çi Yasa nîne rengekê biştekê wela vî nezaniye kal vî bûr. Ev e yasa ye. Yasa yasa parêzvanî û çi paşgezî li ser xişîma nakitin. Hîç rengekî yasa çavê hemî xelkê de êke, yasa tê de sepandin li ser hemî kesê wek êk, yasa berjewendî di kesê serê kesê de nayê Bes li vêrê gela ca dibînî ev welatî henê dibêjit min nezanî dumayekî dê tûşî rêdanekê bitin an dê tûşî arîşekê bitin tu temaşeyê kamîreyê me bikê trafîkî an yê me rêko rêbaran hemî dema dibînê van cure kamîreyê lê dayî û wênê wan êne dabeşkirin li ser karmendên hatine çûnê û girtina van cure trompêl hin dib asan e ya bi sane ye. Çikî tablo diyar e. Rast e, Jimare diyar e. Nike ke tu biçî ser cadê ji dîr ve dizan tablo Ewropayê dê ser sekinî. Dizanê ka evî belge heye an ne. Yani hin dibisane û çi dikin şev duyî şevê derdikevin, îkî şevê derdikevin. An wextê tên trafîka de nasekin diye destê rast re derbas bin. Yani bo nimûne tu çi li dokemî xireyê bigerê bes nekevê trafîkê. Tu çi bixwe mekanîzma kosa bibînî. An dê xwe mijîl kî wextê trafîk vebî dê hêl ji da polîs nebîne. Ez bijim ev şofêriya wisa jî yaş min fe Hema nebî çêtir e. Çi tam û xweşî tê danîne. Zor can e. Gazinde tête kirin ji layê hewe ve yanî dê rûydan çêbîtin. Dibêjîn egerê vê rûydanê çi ye? Ne pêgîrîkirina şofêr ye bi wan rênma û û em bêjîn ronkirinên ku rêveberiya hatin û çûnê diyar kirîn. Rastî wisa ye yan jî hinde cara şofêr jî yanî gelek cara dê çî heqîqet mamosta Rêkeke ya xirab kirî. Belku hêmayek nebî temo tu dê xolê de ne şert e karesat çêbî. Rêkeke şiniyê çêdike negotiye me ev rêke li dîv çê em bijîn çêkirinê ye û rênmayê hewe ser nehatîne danan. Yanî xeletî bara pitir hemî bo şofêriyê ku ne bê gîrî pêkirinê yan bara we jî tê de heye? Behra hemî wê tê de ya me. Bi rastî heger em amarekê bêjîn em behsê amarekê bidin Rîdana. Rîdana. Amara rîdanên çar hêvên borî 360 rîdan hatine çûne peyda bûne. Parêzgeha Duhokê 360 rîdan. Çar hêvên borî. Belê. 58 kes giyan ji dest dayîne. Mixabin. 785 kes birîndar bûne bi sextî û peykeftine. 15 rojên borî 47 rîdan bûn. 13 kesa canê xwe ji dest dabûn û 36 kes bi sextî û dijwarî birîndar bûne. Di va 15 roja de heqet rûydan zêde bi mirovî dîtin. 109 welatî tûşî qurbaniyê bûne van 15 rojên derbas bûyî. Yanî bi rastî amareka geleka balkêş e ya sersam e. Babetê rîdanê di hatina çûnê 85 80 sedê egerê di rîdana şofêr bi xwe ye. Yanî welatî ke şofêr e, nefer e, piyade ye ev egerê rîdanê ye. Çingî evî hizra heyî şiyanê heyî trompêlê bi şiyanî bi rêve çitim ev kesê henê kontrola ketwarî dikitin şê trompêlê bi rêve bitin şê cihê bivê kardanê bikitin ne ber aqil e no ke ez li vê re rîştime xwarê ez rabim trompêla min di çarî danê kitin. Heke ez neçim nav trompêlê de ez swîçê hilnekim û trompêla min bi rêve neçitin em tûşî van rîdana nabin. Tiştekî gelek keyfa min pê hatibû û vê gavê gelek ez bi xwe pê dilgiran bûme vê yanî piştî me dîtî nekefte di barê cêbicêkirinê de her ser hindê kar rênma û pêgirî pêkirinê. Nav bazarê Dihûkê de tu da çî da trafîk bû te vebî te ve ve mirov dê çin. Keyfa min pê hat. Mirov dê çin rêkê bide mirova bila biçin ka deqîqeyeke du neyan kêmtir. Vê gavê nema hema hemiyê tên û çin. Yanî boçî we rêk jî çêkir, we xet kirin, we trafîk dana, hemî tişt munazim û can. Axir bû kê bû? Ma her nebû ciwaniya bajêrî bû. Ma her nebû selametiya wî gencî wî dan emrî bû ku tu bi dilê xwe li cadê derbas bî. Xetê çêkirîn. Ser va xeta re here. Kes tena heke yek te bi de'mînî dijî, wî haletî tawanbar her ew e. Yanî hemî biyava de De'mandina mirova her çawa bî çêna bî bes li ser xetê nîzameke rêk û pêkiyeke boçî nema. Henî wisa can çêbû boçî xirab bû. Pitir ronkirinê bidin ev ê layanê me got layanê şofêrî be. Zor can. Şofêr 80 sedê ev bi sporê gotî. Ev 80 sedê ya şofêrî mirov piyade jî eger e. Piyade bi şev cilkê reş derbas bidin, cew reş e, seqa reş e, laytê şofêrî nexweş in, baran e. Ev yanî ev kesê ne ser cade piyasî bikitin, ev e jî egerekî bo karesatên mezin. Yanî ne wê haletî ne egerê şofêrî ye, egerê piyada min e ya nezanîniyê. Piyade bo çî dê xwe piyade naçe bi ser qîlê piyasî bikitin. Piyade naçe bi pişt û piştê siyara piyasî bikin. Divê sîngî mil trompêla bi. Rast e. Trompêl hemiyê wisa çin hema ez jî ber resî piyasa çin. Em dê berê xwe bidê hêla hey xelkê me nav resîfa re nav trompêla de zigzaka dikitin. Ev e çi dinyayê de nîne. Gulupa trafîkê me danabû, xelkê me pêgirî pê dikir, hindeka pêgirî. Trafîk, tromp, polîs yanî boçî me kire xet, me kir xet pêgirî ne, me kir trafîkê me got da gulup hilbidin ji ber sizayê. Dabînî. Dabîn da bisekinin, heke nebî siza polîs şofêr narawestit. Welatî da çike di nav trompêla de piyasa kidin. Eva mezintirîn xeletî bî. Bes niha çekê baştir e xelkê me yê fêr bûye û her wesa bo derbas bûne. El vêrê vêrê ez amaje vê xalê dim daxwazê ji sercem bînera dikin. Xelkê xwe yê xweştivî, xelkê parêzgeha dikê, sercem bînerê me dikin kenalê Badînan Sat. Hêvîdar in, hêvîdar in dilê çi dayika nasojin. Hêvîdar in agadarî zarokê xwe bin, jin û afret û mindal li ser cadên qîrî derbas nebin, heke ne pir bin, heke ne hêlin derbasbûnê hebin. Yan dê bînî kekê bilbil, kabira ev xanima dê derbas bidin. Taybet em behsê afreta dikin çimkî nav bazarî pitir ew hatina çûnê dikin. Dê li ser cihekê wisa derbas bidin sê çar êsîra pêk ve xilas kitin. Sê çar çar eve çi dinya de çênebiye û geleka bi zehmet e. Û her wisa dimînî trafîkan de glopa trafîkê dê sor bit ya ya mirova ew dişnî xwe bide di şarî de. Yanî ne ber aqil e. Ev tiştê hemî xelet in. Yan dibînî welatî dê ji pêş trompêleka barhilgir derkevit yekser avêtin cawê dide. Yan dibînî dê berê zarokê xwe dine ser cadên giştî û tapanê û yariya paysikla û hajotinê û motorsikla. Ev hemî rîdan lê çêdibin. Ev hemî karesat lê çêdibin. Ev hemî mafên mirovî yên takîd êne ji navbirin, êne ji destan. Gelek gelek ne ya baş e, ya xirab e, ya metirsî ye. Yanî piyade rolekî gelekê mezin e. Madî 25 ya saet nûçina Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar kiriye li bendê êk û du bide kawdanekî gelek tundker her kesekî hajotina trompêlê bikitin, rîdanekî li ser hêla derbasbûnê bigirt. Yanî heger hat û hêla derbasbûnê tu rîdanê li gel bikî, zerfekî muşeded e, kawdanekî tundker e. Heger hat tu derveyî hêlê bitin, kawdanekî sivik e, çi ser şofêrî nabin. Yanî barkê Çimkû bû te cihê çêkirî. Yanî em hemî xelkê ran ew ji kîsê xwe çû. Ew kesê li ser xet ubûr meşatê hêla derbasbûnê hajot derbasbûnê bikitin û rîdanekê li gel wî bête encamdan, ew ji kîsê xwe çû çigî ew hêla derbasbûnê te heyî tu li wêrê derbas be. Heger nebû, qonaxa 30 kîlometre bilan cû derbas mercekî hişyariyê biparêzê, temaşeyê layê rastê kê layê çepê kê, ji nîka dê derbasbûnê bikarîne. Û ji layekê dî te gotî babetê cada. Rêk û rêbar gelek egerê serekî ne bo peydakirina van karesata. Ev rastiyek e, behane bûne wêtin, 10 sed rêje. Danana em bêjîn em bêjîn îşareta xetê cadê tasaya xetek me hindek tasa dihêne danan mamosta yanî tu bawer key niya hatiye danan. Çawa edê zan tasa qêr li qêriyê day micered ki wela te şev e yanî gelek biradera vîdyo jî belav kir bawer bike seyarê lê da çî te wêre henê paşiya dikevîte erdê. Em da behsê sistemê cadê bikim. Rê ku rê baran ewan jî kêm terxemî nekire li vê dawiyê. Seqbiliya rê ku pira û cadê di me em bînin qeyranan tê de derbas bin û 1500 Karê hewe gelek nîne ku hîn hindek rên ma bidenê wextê cade çê bû şûlê xwe dirust zor me heye hemahengiyek ca zor me heye em bînin ku her tablo bêne danan nîşan bêne danan bes em behsê rê ku rê baran wextê kendûkûl hebin şofêr wextê li kendûkûlekê bide tûşî rêdanekê bidin rastî ev e geleka metirsiye bes gela cara ji kişkîna trafîkê em bêjîn Ev kesê henê serpîçe bi vî rengî ye. Hemî dema em bêjin ku egerê vê heger me dît 100% diyar bû qenaet û bawerî bû me çi bî ne hema cade em dibêjin cade egere kendokul cade hokarê vê rîdanê. Bes li vê re kak bil tiştekî heye divê ez ron û aşkira bikim. Tu yê dibînî tu yê hajotina trompêlê dikî. Cadeya nexweş e. Xelkê me gelekî bi lez û bez e. Gelekî bi ecele ye. Yanî dê ser 120 tê çit. Û cadeya nexweş tûşî rêdanekê bid dibêj manê xetayê hikûmetê ne, xetayê cadê ne. Nûke ew cade dest min danîne, deste danîne bes lezatiya deste da. Trombêla deste da, cade her ew e ma xwe li lehve de çênabî. Çê bînê xarê yanî ew rêdanê di ber derej çê dibin kelek bi cade kelek ber derej ne cihên de ez tûşî karesatên mezin bim. Xelkê me dibînî dibêjî wesa rêdanên mezin li wêrê çê dibin û çawa ne rêjeka mezin. Wesa çin pêşbirgî yanî xwe nagirin li pişt trompêleka barhilgir. Destê rastê, destê çepê bi zavêkin wî rexî wî rexî bez xwe bigehînin. Giring ew e bigehetin. Îzaca min bike, nexweşiyê bo min çêke, didiliyê bo te çêke. Heke tu gehiştî, em dem bo dem temaşeyê demjimêrê dikin. Hevalan heta ji gelek nûke gelek mirovê li trompêlê ser bin. Çi maye, kengî em dê gehîn, dem dem dê sehk temaşeyê demjimêrê dikin. Giring ew e ez Hêşta neçûye dê bêjtî ka ez dê bi çendê gehme wê. Hêş nûke dim em ê têşta xwe binin filan ciyê, firavîna xwe em dê binin filan ciyê. Dê di serê wan de em dê hokin. Planeka danayî. Ê bes cade ne wesa ye, cade ne qêrkirî ye, cade boyaxkirî nîne, tirêleyê te heyîn, ev e şev e, ev e roj e, baran e, sistem hate guhartin, trompêl ne ya te ye, bijme te, tu evro li ser xwe yî, tu sibe ne li ser xwe yî, tu nexweş î. Ev hemî hokar in. Ne hema standereke, sistemeke, peyreweke te girt hema dê li ser çi wek Michael Schumacherê bijin ev ê pêşbirga trompêla tu dê serî daşkînî, dê wê hedeşkînî. Bo min rîdanekê bêje, mirin tê de lezatê wê ji sedî kêmtir. Rîdanekê bo min bêje, şofêrî giyanê xwe ji dest da bitin, yanî diltazîn bitin û ji sedî kêmtir. Ê leh ser wê sedê ye. Cada X ayî dû. Bin sadê de yanî tiştek heye tiştekê zanistî heye ku bin sadê de. Tu bin sadê tu rîdanê bikî diya sivik bit qawîşa xwe girê de trombela te airbag bitin paraşût bit û bin sadê de bit tu rîdanê bikî diya selamet bê. Demjimêr îk û 40 xulek ser Barzan cadeka cût saîd nîvî şevê cadin betal kabrayê ji vî saîdî hatiye vî saîdî giyanê xwe ji dest da gencekî 25 salî. Rast e. Baş e yanî ev rîdan e. Berî sê şev e hindek rîdan me yê têne em amaje pê bikin. Zor baş e. Em behsa wan rîdana bikin ev ê me gotî. Zor baş e. Yanî rîdana dîv de pîkemek wergeriya cada Fîşxabûr dêrebûm 16 nefer li ew diyê siyar kiribûn 16 nefer li pîkebekê siyar kiribûn. Li Bodiyê û Koşina. Bel Bodiyê û Koşina yanî 16 nefer tu par vekê ez dibêjim pa Dê pasek tijî bidin. Rast e. Eve çi ne? Hemî sinîle ne dê çi ne yariya tapapê, demjimêr dirên, demjimêrên şev. Lezatiya bi karîne trompêla wergeriyayî. Ew nefere hatine parvekirin bi qelpayê çûyîne ve. Sêya giyanê xwe ji dest da. Hemî xizm û kes û karêk in û 13 welatî birîndar bûyîne. Aya eve plana trafîkê vegire de? Aya eve polîsê hatina çi ne vegire de? Aya eve bi hindê vegire de? Polîsê li cadê hazir ane? Çi dinyayê nîne trafîka polîs heta demjimêr duyî şevê bimîne te. 16 mirov di trombêlekê de bin heqet yanî bawer bike serê mirovî rawestî te. Ser çilê tu biçî hema tu bi rê ve neçî. Ew êk du wekû cada Barzan rîdana me behs kir. Rîdana dî ve kelek berda ji motorsiklekê hajotin kiribî tûşî hingavtineka trafîkî bûye. Yekser giyanê xwe ji ceza. Bo çi? Enîşkîn ser çûka nebûyne. Rût saydî çûyî kacer bê beglayê te çi ew kerê tu çi ne duristayî diyar nekiriye. Ka xwe del serî nîne an kulav li serî ne tûşî vê rîdanê bûye. Rîdanê di motorsikla me yê gotî rênimayê di motorsikla me yê tey. Heqîqet ha cenabê te behsê vî babetî kir zor giring e û taybet piştî em bêjîn xwendin jî xilas dibîtin. Mirov dibînî di motorsikl. Her kesekê nacih bit bavî di paysikleke Belê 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 tiştê wisa derdikevîtin yanî hewa rênimayek tiştek heye bo wa kesa evên Motorsiklê lê dixurîtin yan evê heta wextekî hindekî dî hatibûn evê sê tayêr e wekî motor ye bes du tayêrê li piştê wê yekê dî li sîngî û durist diçît û Kekê bil motorsikl şofêriya wê ya bi sanehî nîne divê di şofêrî desthirdana Me cih nînin ma dê çawa şofêriya wê Me cihê paysikla nîne me cihê me cihê siyara trompêla nîne me cihê hatma çûnê nîne nexasim me cihê motorsikla me hebitin. Ewa sê tayêre ka cihê wê kî lê biçît? Paysiklin, motorsiklin, ew bi xwe yasayê de bî sî mître ji te dîr bit rexê rastê, 10 mître ji rexê piştê, noke tu berê xwe bidî gelek cara tu şofêriyê bikî ez daxwazê şofêra dikim. Demî hîn şofêriyê dikin dem bû dem sehke rexê rastê ji ber motorsikla, hinde motorsikla hîn bin paysikla bin motorsikl tu pê nahesî, bêdeng e, hema yekser hate rasta te, te hincî te daye ser, tu badanê bi kar bînê, di rîdanekê li gel kê. Vêca tu tu serpêçkar yan ne serpêçkar ev e ziyan vêke. Yanî ev motorsikle henê gelek û dîsan divê dibîne tablokirin noke hewaka mezin me yê danê 126 motorsikl me li parêzgeha Dokê li van 15 rojên borî me hemleka danê ev amara ku li ber destê me me yê digirtîn û desteserkîn û û dîsan jik ew ê bê xwede bê kulav bê enîşkên serçûka parastinê û bê şert û mercên tund û toliyê ev kesen tîne sadim û rîdana dîv de Şêxan ba Edrê taybet Opel wergeriya sê kes bûyîne qurbanî di vê rîdanê de. Ço pitir ji 50 metre ji cadê veqetiya. Aya ev e xetayê cadine yan ji sur'e ye. Dîsan ji li cada ma Edrê trompêleka pas xwe li trompêleka keya de taybet 17 qutabî tê de bûyne 15 qutabî birîndar bûyne 17 musab bûyne ji layê dî ji keya ji trompêl welatî de bûn ji layê pasê ve Bes ji pasê 15 bûn. Belê 15 bûn yanî trompêla giştî kak bil bil wextê wergeritin tûş rêdaneke bi rîdana wê dehane geliyê dî çigî trompêla giştî taksî ye barhilgir e kirê ye pas e ev e gişt qutabiya diparêzitin ev e karmendê jiyana me jiyana me hemiyan li ser van trompêla jêderê qwîtî mezdir rizqê wî ew trompêla dibît ew gelekî hişyar bidim dîsan sêmêlê bo muqabilê trompêleka taybet hûn careka dî wergeriya bû Du kesa giyanê xwe ji dest da, du kes bi sextî û dijwarî birîndar bûn. Cada bagîra trompêleka barhegir pîka bargeriye bû. Kesekî giyanê xwe ji dest da, çar kesê dî bi sextî û dijwarî birîndar bûn. 13 mirî û 96 birîndar û 47 rîdan, 109 qurbanî di van 15 rojên borî de bi rastî karesateka geleka gele mezin e. Cenabê te behsê hindê kir heke trompêla te airbag bîtin, trompêla te em bijîn wekî em wisa dibîn serezmanî ya paraşût bî teb'en heke hadîse jî çêbû bin sedê jî te bîtin dê tu yê selamet bî. Yanî ez dihême ser babetekê bi ciwankariyê jî ve girêdaye taybet şofêrê teksiya. Erê tu nabînî nîveke ji va şofêrê teksiya yan geleka jî ev hesasê paraşûtê jê ve kiriye. Bi wê çi kiriye hindek bilacikturê xistîne layê te hindek ciwankariyê xistîne wextê tu dikeviye ber sîngî wî ana pişte tê tu dibîjî birîsyekê li cadê de. Dihêt jiyê xalî ye. Tu kî veçî tu spêdê heta êvarî vêtin tu bi xwe li ber vî rexî biçî bi xwe li neferî bigerî. Layetê di bedil kirîn û yê çi kirî yanî mefrezê de çi fere bête kirin merema min her çende ve karê we û hîn pitir me şarezane. Ne her pişniyareke hebe dê berçav de wergirtin. Yanî turumbêl ya di qulipît paraşût nave bîte ve. Dor bigereyê çi lê kirî hesasê jê vekirî. Boçî te heza jê vekiriye? Yanî ez tênagehim te xwe divêt an te turumbêl divêt. Yanî vêtin ez bêjim hîn kontrola vê tiştî bikin, hîn dîvçûnekê bikin. Çi ewê ku tête kaşê dîvçûna wê diketim zanîtin ka evî çawa. Hin tişt îlacek nîne. Yanî em vêt îlacekê lê bikin ku neveket eve êdî. Ji bilî wê xirê jî turumbêla tête Herêma Kurdistanê dûr xirekê bi ziv re modêl 2015 û 16 yek paraşût tê danîne. Yanî bû te be nava jî bînin bez dane bî te reklam. Êk paraşût tê danîne. Kî dê vê kontrol ket? Hatina trompêla ew pitir taybetî ye bi şûrê gumrika ve. Lijneke hemahenge wezareta navxwe digel Bes hîn tablo dikin. Yanî hîn dişên bêjin trompêla dîf mercê me nebît em tablo naqînin. Mercên silametiyê tê de nebit em vê çavê xwe li ser naneqînin û babetê saloxetên trafîkê berêz paraşût tiştekî modêlê ve girêdayî ye. Ne ku mercekî silametî ye. Bes modêla têtin 2015 û 16 Em neşên bêjin ev welatî yanî merce nûke mercên yasayî yê trafîkê bên dev me cam e, xwedîk e, tayre ne, qawîş e, makîne ye, layt û beg layt in û her wesa hindek ev sîstemê tosta bijme te ronahiya dejbûlî ye, birêk e, ev e dirustin me şert û mercê silametê ton be. Bes ema paraşût an boçî ev e saloxeteka trafîkê tê de. Ba ev e basmeye boçî an silayt e an ev e saloxetên trafîkê ne. An were lezatiya boçî 120 ya Bes ferqiya vê gelek gelek heve parastina mirova silayt hebît nebît. Belê ez wek pişniyar tiştekî baş e. Yanî nûke em neşin bijin kesekî wila trompêla te ne paraşût te li vêrê nayê te jimare kirin. An nayê te herêma Kurdistanê. Belkî pêçîbûnê ew e. Rast e 2016 gelek 2016 bê paraşût in. Yanî ev xwe standar hoza ye. Belkî ya paraşût giran e bê paraşût girantir e. Erzantir e bo nimûne ev ê. Bes bo bo me bo awayê jiyanê şofêr miroveke heza xwe heye bo jiyanê. Divê bijî tu selametî. Tu nayê te jiyanê ku tu dudilî û nerehetî bo kesê hev çêkê. Tu tengaviya xelkê bikî. Tu rabî jiyana xwe bixî me tirsê sera keşxeyekê, ciwaniyekê. Danana kelopelên keşxê, ciwaniyê, tazehiyê. Yan heke seware hadîsek çêbû paraşût nebe Paraşût nebe. Û heta niha hindek trompê li teyên berêz. Tu qawîşa xwe girê nedê, paraşût xwe nabe bid. Dê çikin qawîşê ser stûyê xwe dayînin. An dê cihazekê xine vêrê te êdî te qetekê Belê belê heye. Ey ku bes da dengî nekirin. Ê baş e. Yanî heta no ke qawîşa wesa hatiye çêkirin bu sistemekî wesa silametiya te tê de bidin. Hemî xelkê bid qawîşa silametê bi kar bînin. Çi nexweşî nînin ku qawîşa silametê me tirsî bidin. Tu heke qawîşa xwe girê dî. Tu lezetiya xwe kêm kê. Tu romela te airbag bid û tu li ser xwe bê rîdanekê bê tu yê parastî bê. Di destê te şikest pêş ku tu dê pê te jî bimirî. Bimirî. Ma mirin an destê te bişkêt an pê te bişkêt. Mane çend kes genç me hene nûke li ser piştê sera van kêmasiyê nûke trompêla wan de. Me çi ez vana van babeta ez bo deyba bi zivrîn be. Ka bira jî 18 saliyê gehiştî belkî nekî hêşta sinorê xwe nizanitim trompêla ka bo dabîn kirî bi keyfa xwe tên û çin bê semyan keyfa xwe her rewere gel kê çûyî çawa tu çûyî tu kî ve bûyî. Trompêla te ya dirist e ya ne dirist e lezatî li pêş çav me yê girtî jinka mezin û dan emir deyk bi xwişk trompêlê da kurik bê îcaze seyarê te ajot bê destîr dan. Hemî gel siyar bûyîn. Hemî gel hîn çawa li gel vî siyar bûyîn eve dikî ve çitin trabê bigirê me yê girtî me yê sadê pala em hêlana li cadê nexê wan nahêlin cadê dê wegehînin avahiyê we bes em vî kurkî bin radestî dadgehê kin hîn berjewendiyê nizanin em berjewendiyê wî xelkê dizanin Eve dijî mafên me yê kesî ne û dîsan ew renge û dilî ne gazinda bikin. Metirsiya ser xelkî ji bilî te. Tu çawa li gel trompêlekê siyar bî bo nimûne ev trompêl hanê xawenê wê ne destirdan bit mafek nebit destirdan muhlet geleka giring e bo me û her wesa babetê airbagê em bêjin paraşûtê ew kesê bejnayî gelekê kor bit 140 santîmetre divê de singî nerî te xwarê çunkî airbag wextê vede paraşût bo kî ve ye? Bo singî mirovî heke bejneyek bo kî ve dimîn bo ser çava. Bele bijin kardana wê ret fi'la wê geleka dijwar e ya qewî ye ya mukim e. Lewa ev ji dibîte eger bo peydakirina karesatên gelek qurs û giran. Hevala dibêjin dem hind e lê min ez dê her vê pisyarê gehîn me cenabê te. Ragihandinê vê gavê hewe radyoya trafîk hay heqîqet tiştekî gelekê can jî lê tê dîtin û destxweşiyê jî ez bi xwe li hewe dikem. Yanî. Giringiya vê radyoyê çi daye, hîn şên çi bo xelkî bêjin, xelk çend hez ketin ku guhê xwe bidite radya hewe û hîn radya me, guhê xwe bidite radya me hemiya û hîn rênmaya tê de belav kin. Radya Trafîk ev e bo mayî sê sal hatiye damezrandin, bi şêwazekê ciwan û akademiyane hatiye çêkirin. Karmendên di wê hemî jî xwedan şiyan in û ez wek serperiştê beşê peywendî û radyo stafê Trafîk û Duhok Trafîk Radyo em di xizmeta xelkê de ne. Pêla 101.1 FM tête weşandin û em dîr in ji siyasetê û dîr in ji babetên hizbatî û em dîr in ji deng û bas û ajansa. Radyoya Trafîk hemî şêwaza bi rengên perwerdê, bi rengên ayînî, bi rengên zanistî, bi rengên saxlemî, bi rengên civakî, bi rengên wêjeyî û jîngehê em çi nav malê xelkê de. Pitir tewerê trafîkî ye, çawa di jiyana xwe biparêzî, çawa di trafîkê hajotina trombilekê, rênma û şîretên silametiya trafîkê çi ne, biryarên yasayî çi ne, rîdan çawa çêbûye, eger ez rîdana çi ne, çawa em ê xwe parêz rîdana perwerda zaroka, dayik û baba, sinê la civak û xêzan û saykolojiyetî û saxlemî hemî em pêk ve girêdin. Û herwisa hindek corên goranî û stranbêjî em kirin nav de û hindek şîretên kurd yê ne ku bi du dilî dilgiranî bûn wê çêbitin û dîsan jî ew babetên bernameyê bi me ve girêde wekû saxlemî Trafîk wextê tûşî wergerine bi saxlemî rolê wê çi ye? Ev rêkorê baren rolê wan çi ye? Çawa dê xizmetê kin? Hobên destirdanê dîsan ji ev cihên jîngehê û her wasa cade û ramalîna befrê û Agahdarî bû xelkekî ev rûke kamîra li filan cihê. Cihên kamîra em hemî rastî em kamîra dibêjîn ew pitir yanî me çend kamîrê cîgir danana me li kî vetandina dan her serê saetekê demjimêrekê cihê kamîra divê dibêne gotin em tomar dikin ya 24 demjimêra û piştî nîvra bi carê tomar dikin eve Ya ve xişta dîf wê xiştê. Yanî em bijin kamîran filan cî wasan e. Xelkê me bila dilgiran nebidin. Ya li wêrê me yê danayî. Yanî da ev berî nûke xelkê digot kamîra veşartiye û tal heye û ev me kamîrê cîgir jî dana. Bele çûna bin darekê wekî te bi xwe gotî. Ev e kamîra me yê danayîn cîgir, me kamîra dayînayîn şwîngir, me kamîra me gerok jî kê danayîn. Kamîra gerok geleka giring e kekê bilbil. Welatî dê di beramberî kamîrê trompêla xwe kî întixarê Piştî piştî kamîrê bêje tu sekê çawa lezatiyê bi kar înîtin dibêjî ev hinê mirineka bi dîv ve. Dijminiya digel vê kamîrê heye. Kamîre bo selametiya me ye û û em her kesekê biêşînin an curekî şofêra behs lê bikin merema me ji tenê selametiya û parastina giyanê xelkê ye. Raîd Azad zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Ez nabînim xwe mêvan ev e kanalê me ye, mala me ye û em xizmeta mîdya we ne û biburin bo her şaşiyekê me rexnekî li cûrê şofêra gir bitin, peyameka ne şasteyî ji dev me derket bitin. Merema me ji selametiya xelkê ye û giyanê xelkê parastî bitin û prosaka berdam bûna hêla şaşiyê û daxwaza serkeftinê bo ew Zor zor spas bo te mamostayê berêz ku tu li dev me amade bûyî. Zor spas bo bîneran ku hûn jî bîner û guhdarên me bin. Hêvî dikem me şiyabî di xizmeta hewe bikeyn. Hêvî dikem me şiyabî bêjîne hewe, cenabê Raîdî şiyabî bêjite hewe ku me hay li hewe heye heta hîn tên li heştê ye pişt heştê ye de hîn dikene not. Me hay li hewe heye ha. Yanî dibît wê vetir kamîreka di jî hebît yan jiyana te li wêrê bidî ma hîk bêtin. Supas ku hîn bînerên me bûn. Mala we ava.